Aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê guhdara na heftê Adarê ye yanî heftê Martê sala 2024 em hatine serê çiyayê Agiriyê. Maşallah befre, bagere, firtoneke û ez ê niha we re meselekî bêjim goyê xwe bidimê. Dibêje rojekî çivîkek gote şikayetê Xwedê kir, nazê Xwedê kir. Got ya Rabbî got îdî ez rizqê te naxwim. Xwedayê Teala got çira got ya Rabbî min xwe re hêlînek çêkiribû ser wê hêlînê te bayek şand û lê da ew dar kehîşta hêlîna min xera bû. Got te çira wisa kir îdî ez rizqê te naxwim. Xwedayê Teala got îde got ey mexlûqê min, ey çivîka min. Got dizanî min çira ew dar ew kir. Ba lê da da hêlîna te xera kir. Got na ya Rabbî. Got min xera kir, got merek hatibû binê wê darê de xwe weşartibû. Dema te hêkê xwe bikira, te cûçkê xwe çikira, hêkê te cûçkê te bixara, Ica tê zeh mehzûn bey. Berê me ew hanî serê te min got bira tu herî cîkî di hîlna xwe çêkî. Gelê guhdaray evan tê ser çi? Bela tênê serê însan, musîbet tênê serê însan, gelê tişt tênê serê însan. Însan nizane çi ye, bin wê de çi ye. Yanî Xweda Teala di Quranê de dibêje, dibêje tişta hûn xêr dizanin tê de belkî şer û tişta hûn şer dizanin belkî tê de xêr heye. Yanî çi hatiye serê me bizanin mutleqa hikmetek bin wî tiştî de heye. Û înşallah însan wisa tefekkür bike û hişê xwe bide serê xwe yê rêya xwe îstiqameta xwe bibîne. Em niha dixwazin van befra hemiyê bikişînin û hevalê me yê bikişîne ez ez ê piştê we emanetê xwe lê bikim. Min jî bikişîne bavo, min jî bikişîne. Ava sar e, issa avekî xweş e, em wan ava tîne ve qofê xwe ji me tişî kirine. Em ê bibin mal bixwin.